dili dili Rehan al bakçı gülü Dili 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 Rehan al bakçı gülü Demat keti navi dili Cihan boya gülgülü Gül beşkevin dili Derud or gürt xemmili Che vocal peredara Che vocal peredara Vay بالساكنين خوشوارا نهل البيت بوسم طيب كذي دستيني يارا Koru poşman pered bi pepu kalber divara ve dili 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 Rehan al bakçı gülü Demat keti navi dili Cihan boya gülgülü Gül beşkevin dili Derud or gürt سلاف ورز تماشاوان هجا از صالح دمیجر ج دنگ امریکا واشنطن پایتخت امریکا ام نها لورن لالمانیا لباجار بونه لاستودیو هنرمند کرد بناو بانگ شوان پرورن امی چند پرسان درباره هنراوی دا بیرو بوچینن وی لدور روشانهایا کردستان و هر وها روشا کردن لدروی کردستان و سربورا ویا لگل غریبی و بیانی جیجی بکن ما مستشفان سپاس جبو دمات دایمه لدرجیا 40 ساله کت بهتری 40 ساله کت تدا هنر و موزیک پیشکش بو گل کرد کر ایرو شوان مورالین خال کنه Yani dünava civatek hukas mezin civatek binasname diroki civateke kul diroke rasti şahrezaya mezin çekiriye civateke li ser velat ser axek dünyayı her cuvantır bedevtür delaltır beter hatıntır yani Kurdistan velateki vusayı bir rasti her çti xwahiye dîsa dibêjim Kurd bî tiştî nabînin ya jî yê dibînin dengê wan dernakeve خدانê welatekî wisa û ji civatek wisa wek ez ferdekî civatek wisa min civatek ew qas pir rojhilata navîn kevnare Ereb çiqa sal hebin Kurd jî hewqa sal heye Ereb çendî xwediyê çiqas çand û huner û filozofî bin Kurd jî hewqas xwedîne Ereb çiqas rengîn û ferq bin Kurdî jî qasî. Qej Farisa jî nekêmtirin. Heta zimanê Kurdî ji zimanê Faris paqiştir maye. Beko her dewrekê îdara Faris hatiye tiştekî nû kirî nav. Şerîet hatiye bêtir gotinê Erebî xistine nav. Lê Kurdî wisa paqiş maye. Zarav hene. Xwediyê civatek wisa, ferdê ji civatek wisa û hîn ev civat nava keft û leftê ne bi siyasî baş organîze bûye ne li çand û huner û xizmeta millet û welat baş hatî xwedî derketin ne jî Kurdistan kirine evînek giran û mezin li dilê vî milletî û ne jî li goreyê vê dewra pêşketî ku civatek netewî danîbe. Ji ber wî hawî ez hîn xwe gelekî binbar dibînim. Hîn pir tişt min tê xwestin, gelek tişt heye ku mirov bike û gelek tişt heye ez bibêjim. Ez bêjim dawî nayê. Bi destana, bi strana, bi muzîka, bi felsefa, bi dîroka. Yani tu divê navberê de qet hest bi şikestinekê de dikî yani ew qas keda ku te dayî û îro van tiştên neyînî dibînî
شکستنک ده رحیت ده هیا یعنی ژیان bi girheviyê girhevî di her madde de heye nava her çeşit cananê nava xwezayê de dijîn heye nava erd û ezman de heye di nava gerdûnê de heye peyvahawî di nava mirova de jî heye tu bivê nevê li gel serkeftinê şikestin jî heye heger tu nikanî bi şikestinê rake tu çi carî bi ser jî nakebe bek ku şikestinê tu jî dişkê têk diçe tu dibe hevalê şikestinê gerek çi car mirov nebe hevalê şikestinê mirov her gav li gel serkeftinê here zane her beş serkeftin tu şikestî bijî tüm beş serkeftin wisa nebe tu nika bijî heqê jiyanê ji te re diqede dawî tê zanî شوان او یعنی استراتژیا تا وها به آکی شورشگریه که گلک جهران تو هستن خو دیار ناکی یعنی تو وها به هست کی شورشگری دستری تو عجب تشتکی د ناوا خدا ده ناوین خدا تو هستن خو د شری یعنی من قد ندیتیه تو سر اکران تلویزیون لجهه کی کو هسر چاوی ته هاتنه یان گیریایه تو هستن خو د شری Sarıcan tu pirsê xweş dikir rastiyê na ez pir carî gava bi hevala dostar re diaxafim û tiştê gelek xweber tên berçav tê pêşiyê tiştên ciddî yanî ez kelegirî dibim lê ez wê kelegiriyê hundirê xwe de vedişêrim diherim bi tembûrê re derdixim têra xwe lê didim û têr digirîm derhey zarotên dibînin çavê min hesir pêkî dibe çî ez bê tiştek tuneyê ez bi tembûra xwe re digirîm têr digirîm rastî car hey saetekê distirêm lê didim û digirîm yani wê kelê ez dernekim hey yani bi stiran ez digirîm yani wê kelê dernekim ez ê bifetisim bawerim lê mirov bikanibe nav civatê te xura gire jî ne li ber civatê tim hêsira bivarî bez rebenim perîşanim bextireşim na ez ji bextireşiyê û perîşanî û rebeniyê qet hez nakim xwedê kesî nekir rebenî û perîşaniyê pir xirab e ez ji feqîriyê nefret dikim zanî çî mesele dibe dewra Sedam Hüseyin êrişî millet dikir ew dikir pêre tedî ordiya wî şûn de çû ew bû millet gelek feqîr ket perîşan ket yek êdî dîn bû derket û reviya beziya gola birevin got birem jê birevin li pê wetê xelkê got çi kiro Sedam wan ordiya xwe çû şûn de çû tu çi bikerî got na yek şey wî xirabtir e çi got feqîrî gelek xirab e carê hey ez bi hevalên halxweş re dimeşim hinek min rexne dikin dibe şivan hevalê dewlemend dayî feqîr arnameşe ya ez bêjim temam derdê min ne feqîr mayîn e derdê min feqîr xelaskirin e feqîr pêşxistin e ez ji bo feqîra distirêm lê ez bi hevalê feqîr am ez ê ji feqîr bikevim ez dixwazim feqîr ji feqîriyê derkevin mesele ne hevaltiya dewlemend û feqîr û filan bîvan zanî ez ji dewlemenda jî dixwazim dibêjim çavê xwe bidim feqîra însan ji feqîriyê derxin destê we de derfet hene ez ware daxafim destê we derfet hene alîkarî bikin kar ji wan re bibînin nam bidin wan dewlemendiyê baş bi kar bînin viya ji dewlemendar dibêjim zanî مامۆستا شێوان هەنێکی بەحسا ڕەوشا کوردین تورکیە بکەن ینی لە وان درێژیە 40 ساڵێک و تێدا بێتری 40 ساڵێک تێدا موزیکیش بۆ کوردان پێشکەشتی کرد ناکۆکیên em bêbêjin siyasî li wir tund bûn rûberûbûna leşkerî di navêna Kurdan û Tirkiyeyê de hebû Tirkiye hem dizanin wekû dewlet hîn pênasînê bi Kurdan û mafê wan nake li alîkî jî Partiya Karkerên Kurdistan şerê Tirkiye dikir ji bo vê yekê tu dibêjî yanî sûcê Kurdan di vê yekê de renge henekî hebe ku wan jî nikarî bû em dizanin Tirkiye naxwaze mafê Kurdan pêda yan jî pênasînê bi wan bike tu dibêjî sûcê Kurdan hebû ku Kurdan jî nikarî bû em bibêjin awayekî din ji danûstandina bi dewleta Tirkiye re bikin ku renge tiştekî ji bo Kurdan qezenc bikin. Civata Tirk tu zanî civatekê ku ji împaratoriya ku Osmaniya ji sultana dihat. Sultan fûl feodal û koledar bûn.
kapitülasyon navbera Osmanî û Fransıza tekilî çêbûn. Gencê Tirka diçûn hinek ji Kurda jî wek mesela tedî Bedirxana û evan paşayê Kurda hebûn ya wek mala Cemîl Paşa wek mala Bedirxana paşayê Kurda wan ji zariyê xwe gel Osmaniya paşayê Osmaniya dişandin Fransa. Herçî kesê çûnû Fransa xwendinê tedî bêtir ji wan jî Kurdperwerî derketiye. Ji wan yek jê mesela Mir Celadet Bedirxan em Mir ji mîratiya Bedirxana hatine. Mala Cemîl Paşa, mala gelek ji wan hene. Sultanê Kurda jî ê derfetê wan hebû zarokê xwe dişanil gelewê Osmaniya. Li wir Jon Türk yani fik û ramanên netewî çêbûn êwê Tirka Kemalizm jî ji wir derdikeve. Mesela helbestvanê wan, nivîskarê wan, bêjin ristevanê wan, siyasetmedarê wan bêtir ji fik û ramanê Ewropa taybetî ji Fransa derketin. Fransa ji wan digotin Jon Türk. Diçûn ku derê xort li hev kom dibûn digotin Jon Türk dîsa hatin. Bab mineqaşa çêbûna Tirkiye dikirin. Bêre serdariya wan ke destê Atatürk û vir dewê de İsmet İnönü vir dewê de çêbû. Zane? Ha Tirka ji xwe warek çêkirin. Türk miletekî İslamî bûn. Kurd jî İslamî ne. Dûr de kî jî olê de hebû wek Xristiyana wek Ermenya û Aşûriya û Suryanî û yani xelkê de hebû xwestin koka wan bîne ta ku Tirkiyeke pan İslamîk pan Türkîst çêbike milletê İslamîkî dest xwe de bihêlin. Kurd jî İslam bûn. Kurd wan xapiyan her tiştê wan dihîştin belku Kurda têra xwe nişa xwe ji Fransıza negirtin. Yani ji ramanê netewî negirtin gêman. Zarokê paşa maşayê Kurda têrê nekirin. Nikanû millet şiyar kiran rakirana tam. Ruhê netewî bida millet. Netewî nebû temamî. Her herêmî ma ev rastiya jiyanê ye. Mesela Kur'an'ı ve Şeyh Said Reis'e meyi işte usa kiri boyu Kurdistan'ı seri Hudayı usa boyu dayı rastı belem felsefe ki Şeyh Said cüda bu. Neki dini bu, neki oli bu, neki Osmani ki dxwest. Ruhiyet axu netevi nebu bu tam. Zane rasti gotin eve. Yani tenha az kanı bepesini bej wala falan seri Hudayı falan waki rahme Xudayl wan be xizmet kirin seri Xudanı rastı reza mahiye belem rastiya xu ev ku heremi mal netevi nebun. Türka netevi hareket kirin. Atatürk mesele kir netevi edi. Şeyhti mehti aşirki hole rakir. Dizani bu ku aşirki u şeyhki u falan bivan bimine ev mesele tek diçi. Seyyid Rıza jî hêla dersim ew jî seyyid bû, ew jî şeyh bû, ew jî nizam çi bû. Wisa herêmî herman Kurd bi xwe dijî hev dibûn. Seyyid û şeyh dijî hev bûn. Alawî Sünnî dijî hev bûn. Müslüman û Ezdî dijî hev bûn. Dewleta dijî hev bi kar danîn. Nihat û rexna kuwa dike Ezdiya mala xwe şewtandin. Milletê xwe kûr kirine. Tu bat şeyxê wan ya mîrê wan tu rexne bike ay mîrê me rexin şey kurro her şeye webrî. Mala ve şevtandine, haya ve dünyaya tüne, mecliye ve çalkandine çeya ve dibi. Ne veyayı mesele cani? Süpen salin buri da avan nebun. Yemin yani beter edbejim. Ha azdim serüyan ha. Dege mesele direj dibi ne? Le zor giringe zane. Ha Kurd hatın çıkarın. Türka le dünyaya çi bu dünübü sandın. Türka sol yayınları, sosyal yayınları, u nizam çi vana hemû komünistiki bûn, sosyalisti bûn, evî bûn. İşte Vietnamê çawa şoreşçî bûye. El Salvador çawa dibe, Nikaragua çawa ye. Mozambik, Gine, Bisaurî çawa ye. Lo nizam Angola çawa ye. Lo nizanim Latin Amerika çawa şoreş dibin. Lo nizanim li Kuderê çawa. Danî gıp dikir Kurdistanê. Siyasiyê me wisa pêra bûn. Wisa komünîst û sosyalistî jî kirin. Yani ruhiyeta Kurdistanê civata Kurd çawa civateke feodalê, koledarê, şêweyê jiyana Kurd çawa ye. Veya baş tahlîl nekir. Kurdistan bin kedxwarî mêtingehe, bin kedxwariyê de ya na. Kurdistan bi çi rengî parçe bûye,
باش اف پارچه بونا چه زوری چه کریه چه زحمتی چه کریه ام کرد چاوا بکن امکان خوب بدن هف و قوته که چه کن که بی که پشتا خوب بدن دجمنا امکانن دوار خوده برخو بدن اوه چه نبو اوه هر فکر فلان چو هناك فكرة إسلاميستا تشون هناك فكرة اشترى بيجم كومونيستا تشون هناك بي سوسياليستا تشون هناك بي شريعتشات تشون هناك نظام تشي هر بصاري كي تخرى شيخ وسيد ودساوك الشيخ كي أغا كي سيد كي بو أشير كي بو مثلا يعني يك درد كذا تشاوش خرى أوي تشيكم برستيج تشيكم وك سيدتي شيختي ميرتي فلاح مو برستيجن برستيج أخو تشيكل سر ملت وك اوكي ما مربكي ما هب خيلي يقول كوما جندوي هبون اجا جندكي وي خوندگهتونه بوغا و تجربه تا ابي خيل شما خوندگهتونه دغو ابا كرانال سرين ببن انسان يعني تم gerek غلامي بيانا نديش مجيون بشكبه زاروك يوانجي او ببه روك زاروك بيجي او ابي خيل تبا گندانا حمو كريدسي خما ام چن ام انسانن ام مشكن حيوانن یا حقیقت و اردامهی گنده منه چما پارامتی تونه چه هی تو دبه امشتم دیندارم تیر نام ناخون و چه حاله بو وی نبیجی gerek tüm غلام بن کردستان هین siyaset غلامتیه bu havi ki hareket rabu kuk kava rızgari peşeng lo nizam çe komek rabun PKK rabu vijil ve hele da go az kişi bakım yak az bolşeviki bakım قدرتك مزنزي çekim az peşmezi bakım Kürdistan'a serbukha sosyalist yak buyi Peradaket Cumhuriyet Demokratik Cumhuriyet Peradaket Xweseri Per nizamçı معناه کرد نزانم باش سیاست بکن شوان پرورد درباره ناکوکین سیاسی دنابینا پارتیین کرد و کردستان ده یعنی هنک رخنه علت دگرن که تو درباسی نوا ناکوکین سیاسیین پارتیین کردی بوی تا چما او کر یعنی او دبیشن تو دنگ بیجی تو ستران بیجی تو هنرمند نتوایی که اشته ندهات خواستن که تو درباسی نوا وان ناکوکین سیاسی بوی چما تو درباسی نوا وان ناکوکیان بوی mesele değiştiğini, armancı, perverdeyi. Ez hava kedi perverde bu me. Ez nav eşu zahmet aderketimi. Min hemu jini edzanım. Ji malbati de, ji aşirti de, ji heremi de, ji her havayı de ez jim mediti. Neha rewşa rojata navin ez dibêjim ya monarşi û oligarşik sistem hene. رینادن هنرمندا دنگ بیجا رستوانا شاعرا کراستی ببیجن بدکشن وان قبول نکن gerek diyatı pes navan bede ya ciddi leyli bistri evvel her deri usail Türkiye usay vegavi Türkiye diktatörü yani Türkiye demokrasi tüneyin yani Türkiye xwaza Avrupa takip bike dik helbet devleta gore rojata navin her peşketitire ve mesela Kurda da dukulle. Her de mesela Kurda Türkiye sakat. Yani mesela Kurda nebiya Türkiye devletek demokrat bu. Peşketi bu. Rahat kevna Avrupacı devletek pırhoşu. Velateki gelek hoşu. Erda xu, diroka xu, deryayın xu, her havaya xu yani. Cüayın xu, bağı bahçe u reze xu. Velateki gelek hoşu. Velateki ne permezini belem çar iklim lehene. Zane yani mıkhabın sistem gelek xrabe. Jiberwi hawici ez şanse min hebu ez derketim dervezu mukuştu vurzude. Derketim serbet stra dünyayı geriya mistra tırsam jini bu. Müşkhur nektir tücari falan eriş mi falan eriş mi go. Ajiyanek ti rasiya ke bebeje. Ve Galile go dünya doştu be papaza gonat hali diji emri xwedi İsa'ti. Ku vallahi doştu bu gona mete bxanxine. Brinkerin hundur roj bu. Kot ya o Galile'te merveki ölümdarete hiç diye de hünermende. Bu çi fikri diji İsa o xwedetîne ne Xuda bab İsa kura. İsa jî Xuda dibînin diye. Kona dünya doş ne be kuvvete nagire. Kişandine nakego. Zane
û go agirê volkan derdikevin, agirê hundir deyê. Agirê wê kişandinê çê dike, enerjiya derve dikişîne go. Wisa nebe go, doş nebe, viya nika bike go. û bi doşbûnê jî got zîvir dora rojê. 24 saeta dora xwe dizîvire û salekê dora rojê dizîvire. Berê wî mevsim tên ziman. Mahkeme, filan, bîvan, na, tu vî nika bibêje. Ve îşê Xwedê wisa çêkirî filan. Erê got îşê Xwedê giş. Belem dünya doş dibe. Gunam te edam dikin, te bidar dixin. Baş got. Jê biger vê meselê got. Ilmê xwe dewam bike. Got baş e jê diger. Derket derve, gava derket dîk şeve. Bi roj ketin hundir, bi şev derketin. Bak mahkeme ya. Dadgeh danîne. Derket dîk şeve got. Ay vele dünya doş dibe. Vegeriya got midar. Zane? Bira ji mervantiyê re mînake bimîne got. Na insan xwediyê mejiyê xwe yê. Tu hunermend bi, siyaset medar bi, nizanim çi bi, nizam çi bi. Mejiyekî tehê çavê min. Ne mesele tenê tu hunermend filan. Mirovê hunermend her tiştî re hunerî mêze dike. Siyaset jî hunerî mêze dike. Her tiştî hunerî mêze dike. Avakar e. Afrander e. Gorî. Yani ne mesele ez hunermend zê newêrim bibêjim ez ê siyaset newêrim. Ya xwendin e, fêrbûn e, perwerdeyê. Tu xwe fêr dike. Tu jî dewleta Eflatûn bixwînî, tu fêr bibe, yekî tu jî bixwînî fêr bibe. Ya tu jî tarîxa Herodot bixwînî, tu fêr dibe Pirtûkê de, tu fêr dibe. Belem tu mejiyê xwe de şirove dike tiştina. Yê min jî şiroveyê. Datînin ber hev ez hemiya guarane dikim. Sane? Ez ber wê yekê jî tu bêtirs. Mesela rast ser mesela. Ya dî jî ew çiqa felsefîk bin, çi qasî siyaset medar bin, çi qasî çi bin, tembûra min ji wan bêtir xizmet kir. Tembûra min gihîşt şivan û gavana jî. Ew jî şiyar kirin. Bila heddê xwe zanibin wî warî de. Belê vê yekî hinekî ziyan gîhande te. Yani gelek caran konsertên ku te çê dikirin, dihatin êrîşkirin û ev jî renge kêm min hunermendên cîhanê ku wiha êrîşa konsertên wî dibe ji ber bîr û bûçînên wî yê siyasî. Yani ev ê yekî hinekî em bibêjin bêhêvî li cem te çê nekir. Yani derbarê ku tu hunermendê xelkekî û êrîşa konsertê te dibe. Yano mi got jiyan tije girhevî, tije nakokî heger tu ji êrîşa û filan bîvana birev û tu hêviyê wenda bikim, mana xwe mervekî tînek hîştî. Ez ser dibêjim werim ber mala min agir berdinê. Xira kilî dîsa ez hêviya wenda nakim. Heta destên bêzê ber xwe bidim, ez neşewitim. Ez ê mal şewitî, ez neşewitim, pêre ji xwe malekê çêkim, ne meseleyê. Heta ji destên bêzê xwe ber qurşînê wan û şerê wan xwe bidim malîkî. Te gorî. Armanca tune qurşîna bavêm kesî û şerê kesekî bikim. Mejî mihîm, mejî girîng e. Di heywana de şêr quwetir tune. Belem qurşînek şêr dikuje. Çima? Ew jî bi aqil çêbûye. Sane? Ber wê yekê mejiyê mirov zanebûn û têgihîştina mirov girîngtir ji her tiştî. Ev yê qudretê çê dike, yê şarezayê çê dike, yê dewlet çê dike, yê ewa çê dike. Her kesê rastiyê bibêjî û bixwaze xizmetek baş û berfireh bike, wê çavê hinekar e here, wê bi kelem jî hinekar e, wê hinekê êrişî bike, erê êrîş hatin ser me. Dewcinê me kifriya dikin, dayîkê me kifriya dikin, êrişî sahna dikin, İngiliz konsera çê dikin, nahêlî çê bibe. Tirka dişîn dibêj wan re çê bikin. Ya mentalîteyê baş e. Lê tu jî gerek ser rastiya xwe venegere. Te rastiya xwe tu vegeriya, tu tirsiya. Tu tirsiya mejiyê te diçelqe. Çelqiya tu rastiya te bela dibe. Tu carî nikane bike. Çi dibe bila bibe? Tu gerek rastiya xwe biparêze her gav. Rastiya xwe şûn de venegere hêviya ke ez însanekî Kurdim hatime dünyayê. Okey. Rêza min ji hemû mileta re heye. Heger ez Müslüman bim, heger êzdî bim, heger Xristiyan bim, heger çi bim, ya dîn bim, bêdîn bim, tiştekî heye. Yani ez hatime dünyayê heqê min li jiyanê heye. Ne mecbûrim ille gorê hineka bimeşim.
belki rastiya min rêtê xeber hineka baştir bike belki gerek viya jî zanibin rastiya min ji wan re rê veke rastiya min bihêle ew bifikirin ki rûnin bêm çi dikin ya bêjin ez çi me zane diktatör ticarî xwe rexne nakin dibe min çi got rast e min çi kir rast e min çi biryar da rast e berwî hewî jî her xira dikin li dawiyê bi xwe jî têk diçin. Divim biçim dur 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 İdil tez nagirin Vavır bikiz ben nagirin Hatta dikanın ezi herim Ezi biçim dur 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 مامۆستا van çend salên borî de rêxistina terorîst Daeş êrişî herêmê kir û di nav wan de jî Kurdên Sûriyê û Kurdên Iraqê jî tevlîvî şerî bûn û wan gelek qurbanî jî dan. Di demekê de ku ew qurbanî hatin ziyan gelek hat ser xelkê Kurd li her du welatan jî hinek dibêjin ku renge Kurdan jî karî bû divê yanî derfetek bû ji bo Kurdan ew şerêhan ku dengê xwe bigihînin cîhanê. Di vê balansahan da tu dibînî ku Kurdan jî feyde kir û yanî xwendina te ji vê balansahan çi ye? Daeş kombînasyoneke bermayiya Îxwanê Mislimê û ew kesê dixwaze iktidara sultanî deynin wekî Tirkiye bermayiyê wan in bermayiyê ew ê rejîma Beas bû diguherî Iraqê ew bû daxwaziya sultanên Siûdiyê bû Qetar bû komek bû yanî îca mirov derketin ji xwe re felsefa gidanîn got em dike dewra pêxember dîsa dest pê bikin em ê edaletê deynin belem şûna edaletê her komkujî û kuştin û xirakirin û derevandin û talan û ha gava Kurd li hemberê Daişî rabû hevpeymanî alîkarî kir dünya xristiyan tirsiya ji wê rewşê tedî gelek teror akt çêbû ew çêbûn dünya xristiyan gelek tirsiya dünya xristiyan nerî kî nav rojhata navîn de mezintirîn girhevî çi ye konflikta her mezin çi ye Kurd û wanê din e li Tirkiye problem heye li Sûriye heye li Iraqê heye li Îranê heye Kurd qehremanên pêşmergayetî jî kirine Kurd xurt tu silahê bide xurtin hem çawa bikin ancak ê hemberê van rûn û Kurd e zatî derdê Kurda pir e em silahê bide Kurdê şerê bikin û li goreyê xwe birin siyaset jî danîn alîkariya Kurda kir Kurd bû leşkerê wan Kurda lê da belem Kurda hesabê xwe pêşerojê nekir piştî vê şerê wê çi bibe gelo Kurda tişt girt mewzînê işte benda Sû Çelî jî destxistin mesela Kirk û girt û Şengal dîsa girtin û ew firdewê de hêla Sûriyê taxa Kurdistanê pêşket girtin xwestin bigihê Efrînê Kurdistanê wisa û bikin dewlet dihêlin û ji ber ku ew Kurda jî tune bû
پروژک وان باش organize تو نبو کرد هم بری هف بون هف حز ناکن دجمنی هفن چه بو؟ هشتی شعبی چه گرن شو به هلی ده ترکاج به هلی ده روس امریکی مزن کنفلیکتی وان هنه او گرهوی وان هنه گرهوی ناکوکی وان گلک هنه زانه ایجا کد دسته وان امریکا و روسیا چاو خوازه و سابق حتی اوروپا جی لدری بیتشتی هیچتنه اوروپا نکانه بکن نه خودان لشکره روسیا خودی لشکره امریکا خودی لشکره امریکا بدش آوای شر dünyaya dike لشکر دلار her döne nika şerê Türkiye be askeri bikira bi dolar kir belem şerê wanê de bi leşkerî dik îca leşkerê her baştir destê wan de Kurd Kurd niha leşkeriya Amerika û Rusya dikin Kurdistana başûrê Kurdistan jî leşkerê Amerikayê Amerika çi bibêje mecbûr bike çare kutine bende ewa xeta 35 Amerika parast ne parasta serê me de hatibû hef peymanî neketine Daîş her derdixwar ew ê li bawan çêbûn ew rakirin ku hef peymanî çê bibû û li wê derê li gorê xwe rojeda davînê petrola xwe pir e çendî tevle hev be bo Amerika Rusya Ewropa baş e wira demokrasî were aştî were wê bibe bihişta dünyayê têra Erebayî jî Tirka jî Faris û Kurdayî jî têra her kesî lê bêaqiliya wan heye ya bêaqiliya wan her şer xistî nava wan Kurd jî nesîbê xwe girtiye axatî bektî paşatî eşîrtî bine maltî û filan û bîvan hineka jî komünîstin sosyalîstin nesîbê xwe qeş sosyalîzm komünîzm jî negirtine zane û oldar û filan û bivan yek ji wan heta niha kûr û fireh bi netewî Kurdistan ji xwe re nekirine evîn nekirine evîn na rehmetî Barzanî Nemir tiştekî dibû rêza min heye wî pir tişt fêrî me kir pir tiştê baş kir zane yekî wekek Mesûd jî însanekî pir dilovan e baş e belem nikanî îkna bike wanê din vêgavê der û dor ti jesî xwe bûne maldar işte çawa mal bi dest xin çawa pere bi dest xin koşakir çawa petrol bifroşin çawa dikanin yekî bixapînin ji dest bigirin çawa wisa bû heyf e ew partiya ku ji dewra Qazî Mihemed de ji dewra Pêşmerge Barzanî Nemir de jî çêbû ew partî jî xira kirine di wê partiyê de jî qudretek baweriyê nehîştin vêgavê rexna min mezin li ser wan e ew jî gerek xwe biguherînin PKK xwe ji kok de biguherîn gerek kok de xwe biguherîn wisa nameşe wanê kandîlê heniya wana hîn ji Kurda fehm nekirin Mamoste di konsertên xwe de tu gelek caran gotaran pêşkêş dikî axaftinan pêşkêş dikî ew jî hinekî di demên destpêkê de berî çel salî renge pêwîstiyeke ciddî bi wan hebû yanî goterek wiha ji xelkê daxwaza zanînê û xwendinê û perwerdekirinê dikî hinek di van demên dawî de renge bibêjin ê baş e piştî çel salî yanî çima hîn şivan ji bi axaftina ji me re dikê eceb ev xelk hîn nizane xwendin qîmeta xwendinê çawa ye ku heta ji bara wiha dibêje xwendin pir girîng ez bêjim modernîzm pir girîng e neçûm xwendina melekî medrese min nexwend min çû xwendina modern xwend çenî me hez nekirî modern xwend çûm Oxford xwend çû Almanya xwend çûm Amerîka xwend çû xwend xwendinê hez dikim xwendinê meriv dibe tişt zalimiyak hebû ew zalimiya ji kevin de tedî klan dibêjin însana xwîna hev didirjandine berek diçû adi çawa biqedîne dest bigir milkê wan û jinê wan bibe îslamê jî wisa kiriye ew ji Erebistanê ew jî hatiye zane enî wisa bûye ev komberiya Kurdistanê mal şewtandineke zane wijdanê însana reş bûbû de tu were bi vê hestê mezin bibe bi vê hestê biçû ku derê tu kole xuya dike çima em ji midyadê hatine bineve mij kesî re negotiye çima em ji midyadê hatine
ولا ام بافله بونه وقتی دم خریستیان بونه هنه کنها هنه ویا دکن او یا چند باو کالا ده ازانو ام کرد را بونه ام کرد را ام خریستیان بن ام مسلمان بن ام چولی ام کرد را بونه yani و yani نزانم انسان یا ما سوریانی به آشوری به ارمنی به ترک به عرب به فلسفه من اوه انا دجی ملتامه دجی ظلمه ظلما ترکاجی وسا سر کرد هی ظلما کرد سر کرد هی ظلما ترکی سر کرد هی یا عرب و فارسی هی تدی من اسرائیل خدا آغاتی بکتی شیخ چوال عرض خستنه نه من کمبر عشیر العرض خستنه نه بودی سبب او کردنا هات سر خونه بو دولت فلسفه برفرهمی زده کم ما ایشی هر تشتی دیتنه جانو ما ایشی هر تشتی دیتنه از وانا روش که راستیا خو ببیجم هیه انسان دکان رونو بگرین کل کردستان چه دبه زانه خلیل گله هبو جمیره کادو گوتن خلیل گله خوارزی گله خوچکا بوزان شهین بگه لباوه بون نوسا خیلی گله خودی خواه گندو او فلان بیوام روش که ابتف زارو که وان چونه مزاره و ناف جماعتی روشتی فلان گو هلا ور کرم گو وا بارزانی تو شاندی تو کب سرکی کردا به ترکیه نه سری تا جیکن باوین ها برده هر مکتب خوب خوینی فلان بیوان میگه گو اپی خلیل ریبری و ملتی وک ونه هو شریعتك واش في ملتي نكن والآلي كاري نك وشاب به قوا كر مرانا ده قو هندي فلان بيبان دولتك دولتك باشه فبا يجي شيء ريبري وربو يعني آغاي وربو يعني برا ميركا زاروك نوان في داوية چي بون پر دلال بون باش بون زاروك عثماني اونز علي اونز هناك جوان بتركار وقت تركابون لی هنک وقت حمید حوالی مذکر عثمانی ونز پر دلال بو گلک جیر بو ولاد پرور بو حتی شهید کرن زکی کره اونز علی اوجی پر دلال بو اوجی شهید کرن یعنی جوان وی داویه اوامن گلک باش به حسیان از گل وان بوم yani واجی می پاراس پرجاری شرع آغا ماغا و فلان بیوانا جار وی داویه خیلی گلی روش که دچه کوبانه خالانه خوان زیارت بکه دچه دبینه هر دری دنگ شوان هی تو ده دبیجاز آپشوانم و خلق پر قیمت دنیه وی سرچاو سرونیه هور بینا شوان شده آپی وی فلان بیوانه جمر نامک شان گوله کره من فلان کس دخوازو ور اوروپا بخوینه کره من اتسر بلندم اچومه کوبانه ملت پر محزکریه هر کسی بینامه کرد گو بینا شواش تی مگوزا پیویمه فلان پرکی فوان هات فلان بیوان اره گو پی خلیل وقتی که دگو چی شهر ترکا زم چهر مکتب بخوینی آره خلکی تبکوشه بس دولت ترک باشه تنها وساد به دنیا تی گوهرتن گرک چی بنجانو از وانا حمو مدیتن از دبینم لی گرک معرف بگوهره انا خواز وکن کابش می از کره شیخام کره آغام کره نظام چم نه راستیام چی او از انسان مجیه من هیه هر انسان گاوا چید به مجیه آنوا کبه بلم انسان مجیه هف داگیر دکنو تیک دبن بای خب سرخن کتخواری بکن اسش خور اوی چی بکن پرستیج چی بکن رومت چی بکن انسان لیسان اوسادک شوان پرور گلک هنرمندین کرد گازنا دکن کو وان دزگه و ناوندین یعنی موزیکینین کو وان وحوینن آلیکاری وان بکن و ام دزان پارتیین سیاسی جی کار سیاست دکن یعنی دوی درباره دا تو وکو هنرمندکی کردستانی یعنی تدکاری بو او دبیجن تشتکی ناوندکی جوان را آوا بکی وان وحوینی آلیکاری وان بکی یعنی تکاری بو وکو تشتکی وها جوان آلیکاریان جوان را پیشکش بکی یعنی تا چما حتی ها تشتکی وها برفره نکریه از آنم وانا تناوندک چه کریه لی تشتکی وها بریک و پیک چما چه نبویه بنیره امیز جواتک فول فودال و کولدارتین ما هنک شیویه پیشکتنی
burjuvazi û sosyalizasyonê girtine. Hinek. Em nebûne civatek dewletî. Dewlet yani xwedî sazmendî. Em nebûne. Dengbêj rabûyî li ber deriyê axa û bega û filan bîvan bû, tim birçî bû. Dest pê kir bûne ya siraxa xwe digot. Dehret mala. Wir bistirê. Ver. Qîmet tune bû. Şêxlerk şêx xwe dipesinand. Nav xelkê digeriya. Paya şêxê xwe beref dikir. Zarokî birçî bû. Koçek, mîr, paşa filan bîvan ber deriyê wan. Zane? Qîmet tune bû. Dewlet çêbûn, Kurda çû Tirkîstan ne? Beko dewlet qîmetê didê. Pere digirin, şöhret digirin, kêf dikin. Gelek hene ji wan, ne gerek ez bibêjim kî ne? Nav Ereba de ji wisa hunermendê nav Ereba de her baştir Kurdin. Nav Tirka de her baştir Kurdin. Çima? Kê li ba Kurda kirî, qîmetê nadin. İşler dibêm ya. Hereketê Kurd gava kêfa wan tê mesela ê Bakur. Ban min nakin diherin, ban Tirka dikin. Beko kirin mesele siyasî û hineka vegirêdane. Tu nebê bijî, em bîşektî mala te jî. Cî dere tu neyê. Zane? Ez ji malbatek cotkarim. Ene kurê mîr û paşa û xwedî mal û milk û filan bîvan bê saray û qesrê min hene. Kadê hunermend are cî çêkim filan bîvan. Tu siyaseta de jî ya xulamtiyê gerek bike. Ya vî siyasetî bimeşe, ya viyare, ya viyare. Tu nikane bibêje, baba tere jî camêrî belem dîtini min hene ya, ez nekerim. Ne heywanim. Ez însanim, ez dibînim. Tiştî min her tişte pir zêde ne. Dîtini min her tişte berfirehtirin. Tecrübe hen tişte zêdettirin. Biseket tiştî baş tere bibêjim. Min neke kolê rêberê xwe, serokê xwe, wisa partiya xwe, siyaseta xwe. Biseke ya, tiştî min hen serokê te pir zêdettirin. Çima tu dikî wê rewşê? Min qefes dike digirê xulam dike, derê te çi ye? Nahêlin. Rêlet te digire. Kes milletekî wisa têk çûyîtine ye. Zane? Yani divê ji min ket û bi min ket. Aynî wisa ye. Zane? Tabii li pêşerojê millete gava vetî bîra wî yani cîlê nû dibe eyvah çima wa kirine ya? Çiqa xirab kirine. Sebep? Çima? Yani min ji vê hêlê ji Almana, İngilîza ewa car hey Kurd hen car hey Kurdini çê dikin. Kurdê me başûr hîn ji min hez dikin. Zêde ewa xwenda nekirin. Na Kurdê Rojava. Kurdê Rojava hîn ji dil ji min hez dikin. Wê ewa xwenda nekirin wê hezkirina xwe. Kurdê başûr bûn qurbanê pere hema pere li ku êdî bawan kî lêlê lolo filan bîvan û erebesk û farsebesk ketina wan jî xwe xira kir hinekî. Zane? Ew jî va siyasiya tu ne biveya li te tune, tu ne biveya li te tune. Wisa min vir de wê de min ewek çêkir dezgehekî hunerî. Bu wî dezgehî me tiştê pir mezin çêkirin rastî. Ku derfetê me jî tune bû. Stûdyokum çêkirîm gotî xizmeta hunermenda de bila. Lê qesr û sarayêm tune û milyonê min jî tune wallahi xizmet ez alîkarî bikim. Min çûm binêre İbrahim Tatlıses mesela kesekî me li gel hev em veşiyane zaroktî de jî wisa Tirkî got çiqa kultura Türk Kurdî hebû kir Tirkî İbrahim nev Arab nîv Kurd yani belem şertê Urfayê de mezin Ruhayê yani yani Urfaliya dixwestin işte her bibstrên ez ne ji wan bû na min dixwend her min xwendinê hez dikir ya yê digotin Kurdistana te ev şoreşa te kir. Ve ji mir digotin. Şoreşa şivan perwer veya. Te milleta şiar kir, te wisa kir. Min deh cara proje birini danî berwan min gotî ez qesra qonaxa tiştî we naxwazim. Ez dixwazim konservatwarek hebe li Kurdistanê, li Hewlêrê. Qurbana we alîkariyan bikin, perê min tunez bikim. Ya dewlemenda bibîn ji min re, destê we de ne. Ya alîkariyekê min bikim, milyarê we hene. Ya ku 2 milyona 3 milyona deynin konservatwarek me hebe. Bila hunermend werin li vir
Dersê bibînin, müzik fêr bibin, miqama fêr bibin, aleta lê bibin. Ewa bajar ser navê tatlı ses çê dikirin. Jinkê Ereba dihatin stranek 2 milyon dikirin bêriyê. Lê bila ji mir bibêjin rokê çi pere dane min? Min pere ji wan nexwest ticarî. Tenê min got konservatuarekê çêke. Bela rokê hûn nebêjin me pere milyon da şivan. Heqê min ji we bêtir heye. Li Kurdistanê çi bixwazim gerek bibiya. Min çi bixwesta gerek bibiya. Beko ne mirovekî nefsekim. Ne jî ez ezim. Min dixwest xizmeta milletê Kurd bibe. Ez li wir bim da ku bal wer ser wir. Hunermendê Bakur, yê Rojava, yê Rojhilat, yê Başûr, kîja werê xizmeta wan em bikin, em civîna deynin, em civata deynin, em ewa deynin. Zane destpêkê de qurbana te, heyrana te, te didî kêleka xwe filan dûr de rahat te wisa dûr dixin, gava perê wan çê dibijî te ji bîr dikin dibêjim. Bila neyê. Telefona te bersîva telefona nadin êdî. Tu ji gulamê wan re de car rica dikin qurban lav filan kesî me girê diyawaz bibînim tiştê ez jêr bibêjim. Ne mesela perê jî. Tu ku çend tiştê siyasî girîng bibêje. Pere kî pere heye ew gerek werin. Kî pere qezençkir bit gerek werin. Ruh wenda bû. Bila her kes vî zanibe ku min ji başûr tiştek negirtiye. û min 10 cara proje perfekt dane ber alîkariya min nekirine. Alîkariya hunermedê Tirka, Ereba, Bilbila filan bîvana kirine. Kêfa wan ji çi hatin wisa kirine. Ev ne siyaset e. Ev ne welatperwerî ye. Ez şivanê Kurdistanê min e. Navê min nava ruhê Kurdistanê de ne wisa. Belem erdekî min parçak erdê min Kurdistanê tune. Ne goz erd dixwazim. Ne mesele ew e. Yani ez bêjî rokê li wî erdî gora min çêkin lo. Bila gora min nav wî erdî de bilo. Parek erdê min tune. Ev çi ye? Her xwestinê naxwazin tu şexsiyet bigire. Ez unikim li dinyayê biya baş bila zanibin. Çi mirovê bi huner wisa huner xistî xizmeta millet û welat û mervantî û însanetî tune ye. Unikim ez. Belki ew nizane ez vê dibêjim. Eger rojkê behs kir wisayê rastî min her tişt xizmeta Kurdistanê aştiyê, azadiyê, mervantiyê min huner bi vî rengê anî ziman û vê xizmetê ez dikim. û ez niha ez rewşa şirova rewşa Kurdistanê bikim heyya û ku ez ê bikim jî yani min kirî min nivisandî pir tişt. Rokê bimrîn jî bila hinek werin têkevin arşîva min pir tişt min nivisandine. Hinek baqil bila hemiya bide berhev ha wisa min nivisandine. Şirova rewşa Kurdistanê bikim siyaset hemû wenda dikin. Lê bi müzik gerek tu têka aqil û heşê wî gelî. Wan pir xirabî me kirin zane. û bi huner xirabiya me zin kirin belki huner hiç zimanê Kurdî heta îro were. Mamoste şivan tu wek me got yani tu te bêhtirî du par ji emrê xwe li biyanî û li derve derbas kirin. û em dizanin Kurd jî gelek li van welatan hene. Ji her çar parçeyê Kurdistanê de hatine van welatan. û di çend salên borî de jî Kurdên Rojava, Kurdên Sûriyê bi qafilan hatine vê derê hatine Almanya. Tu wekû Kurdekî ku li biyaniyê gelek maye û te serborek divê derbarê de heye û wekû hunermendekî jî tu çi dibêjî ji bo wan Kurdên li van deran yani li diaspora mayî divê çi bikin yani pêwîstî wan bi çi heye ji bo parastina zimanê dayîkê ji bo perwerdekirinê ji bo ku bimînin girêdayî bi neteweya xwe ya Kurdî be. Kurda gelek siyaset kirin komele danîn û vir de wê de û her komela de siyaset hata axaftin. Bahsa zarokê Kurda û pêşeroja wan nehat axaftin. Bahsa huner û nivîs û felsefe û dîroka Kurdî nehat ziman. Bahsa tenê çi bibêje siyaset seroka û ji te re bibêjim bahsa rêçûna û bahsa konsêra û newroza û filan bîvana wisa yani wî hewayî bimeşîne.
bahsa enstitüsyon, akademi nedat kirin. Bahsa rewşek netewî de tu dikanin zarokê Kurda ji hemû parê Kurdistanê bigîne hev bi wan rastiya Kurdî fêr bike, li vî welatî çi bike çi neke, ku wan çawa dikane şêrgînî pêşerojê bike, wan mobilîze bike, bimeşîne, ku bixwînin, bixebitin, jiyana wan bertelef vala neçin, ku rojalatî, rojavayî, bakurî, başûrî ji hev hez bikin, nêzî hev bin, meselê zimanê, meselê çandê, alê, olê, filanê, bîvanê hev de qebûl bikin. Li va welatana pêşketinek heye, şiyarbûnek heye, êzdî û Müslüman heta niha hetka hev birine, her du Kurdin çawakane ser Kurdayetê û ser netewîkariyê hev de bigirin, ne bi qurbana şêxa û baba şêxa û mîra û mella û seyîda û filan bîvan bin, Kurdistanê binasin, dîroka Kurdistanê binasin, mejiyê wan rewşen bibin, netewekar bibin. Boyê pêşeroja zarokê Kurda dikane dewletê ku lê bijî plan û projeyên baş amade bikin, ji wan bixwazin bibêje em milletekî mezinin, em li vir dijîn bi milyonan e, belem heqekî me tuneyê we me nas nekiriye. We me kirin qurbana Ereba, Tirka, filana bîvana. Em xwedî zimanin, em xwedî çandin, em xwedî dîrokin, em xwedî ewin, em Kurdin, me perçe kirine, me pelçe qandine, em nihal welatekî demokratin, heqê me hey, hûn vî bidin me jî. Boçi hûn nadin. Rêçûna bi darxin, ew ê bidin dest zarokê Kurda, zarokê Kurda bibêje mafê me jî heye, dewlet bo me vî çê bikin. Wek heviya min vî welatî wekî êdî jî heqê min heye hûn bidin min. Siyaseta va qircobirco kirin. Şerê hev dikirin, derketin kolana bijî filan bîvan Hitlerkî kirin yani. Alman nefret dikin tiştê wisa. Fransız jî hez nake, ew hez nakin. Ketin kolana derdoş şikandin, otoban girtin, nikah şewta de, nikah çi kirin, hev didan. Newrozek çê dibû yê de êriş dikirin. Şevek çê dibû êriş dikirin. Pircayî hatin ser min jî êrişne. Wisa rezaletek çê kirin. Yani me ji vir qet tiştek negirt û em istixwar man, perîşan man, şermezar man. Zane kesî ne wê rexne jî bike. Te rexnak pircayî sahana min rexne dikir. Min digot wisa nabe ya. Wisa nekin te dî tirak bi kêra nekatin min. Ay Xwedê hemû wenda bû. Karek nebû. Niha baş hatî vê dewrê boç hem nakin dîsa. Nûve de rabiya me got şikestin heye, lê her dil pê serkeftinê biçe tu yê. Tu ne şikestinê qebûl bike. û xwe rexne bike. Şaşiya qebûl bike. Tu hinç dibêjî na tu nika biaxafe. Ez ê biaxafim. Gerek biaxafim. Ev millet bibîze, rastiya xwe bibîne. Şiyar bibe êdî vê qircirê û vê xirabiyê û vê zalimiyê li hev neke. Vê zirarê nedin hev. Zatî perçeyî her tişt. Zirarê nedin hev. 100 sal berê 2 milyon Kurd li derve hebiyan ha rengê Kurdistanê hatibiya guhertin. Beku dewlet bû ji va welatana dest pê kirî, ji Ewropa dest pê kirî. Ji Ewropa dest pê kirî, Amerîka çêbûyê, Kanada çêbûyê, Latîn çêbûyê, dünyayê dewlet çêbûne. Ji Ewropa dest pê kirî, ji Fransa, ji İngiltere, ji Almanya, ji vir dest pê kirî. Benelux. Ji vir dest pê kirî dewlet çêbûne. Ya tu hatî li Ewropa dide. Ya tu kanê akademisyena çê bike li Ewropa. Tu gerek basa akademiyê bike ya. Enstitüsyonel kar bike ya. Tu hatî bijî filan serokê min hak lêxe bikuşe filan êrişke. Hay Xwedê em ketin çi rewşê. Em ketin çi rewşê bavim ya. Gelek spas mamoste şivan ji bo dema te îro dayî me. Îro em zanin me ji serê sibehê de til benda xwe hîştibûyî, til benda me îro tev damayî. Gelek spas ji bo vê derfetê. Xêr û xweşî. Xêr ji ser çavê min hergav. Li kolhanê bajêra Ewropa li keçek Kurd raz hatin bê Xwedî digeriya. Bi dilgermî berbî min hat xuya bû li çara serê xwe digeriya.
مگو دلالی دلالی شیرین والی میخواهی بیماری چه دیگری دلالی دلالی شیرین والی میخواهی بیماری چه دیگری